Ev tiştê rojî pêş dikêtin deh tişt in. Rojî pêş dikêtin. Ma wesel emden îlel cewfî wel re'sî ew ê re'sî. Bi çi tiştê emden çi di xiloya zikî de an çi di xiloya serî de. Rojî pêş dikêt. Emden tu diçe xiloya serê xwe de an xiloya zikî rojî pêş dikêt. Tabî weko mezhebê Îmam Şafî çav hesab nekeve xilolahî. Qetra çavî, dermanê çavî rojî pê neşit weko mezhebê Îmam Şafî. Guha pêş dikêtin. Weko mezhebê me tiştên qetrê tiştekî di guhê xwe de çi dixwarê rojî pêş dikêt. Ev ê vêt em li hişyar bîn tişta nekîn guhê xwe de ema qetra çavî dermanê çavî durist e. Wey di tiştê di rêka difnê re an devê re çi tişt ne çi tişt dike însanî de emden. Heke serê bê destê mirovî biçitin yan bîra wî neytin qusîr nîne rojî pê naşket. Bes emden însan tiştî bixwe difnê re yan hilkêştin çi dixwarê an di devî de biçit xwarê rojî pêş dikêt. Ya dî bişt dî bişt wel huqnete fî ehedî sebîleyn. Huqne cihê desta va zirav ran cihê desta stû re tiştekî jê re çi di leşê însanî re ew ji muteemid ew jî rojî pêş dikêt. Wel qey'u emden. Hilavetina emden êkî bi dest dilê xwe rakitin ew xwe tera xwe bigeriya xwe ne ew xwe bi sebebê vereşînê dil rabîna wî muteemid ew jî rojî pêş dikêt. Eger bey destê wî dilê wî rabitin Rojî naşkêtin. Bes eku muteemmed webît rojî pêş dikêt. Ya dê bêjt wel wet'u emden, însan emden çi nivîna jinka xwe bi rojî û remezan, dîsa rojê wî dê pêş kêt û dê kefare jî kevit ser. Kefara wî jî lazim e ebdekî azakêt, ebd nebitin lazim e du heyvan serêkê bi rojî bitin. Ku bi rojî û remezan emden çi nivîna jinê. Ya dê bêjt wel înzalu an mubaşeretîn, însan dixwe bixebite heta ava şehweta wî bêtin, yanî bi sebebê wî ava şehweta wî bêtin. Ew jî ser rojî pêş dikêtin. Û nizbe jinê jî mesela heke ket adey, xwîna adey dît, roja wê jî dikêtin. Wen nîfas û nîfas jî mesela biçûk bî, heyva remezan de rojî remezan biçûk bî, roja wê jî dikêtin û het dê xwînê bîntin, dê rojê dixwe xwe heta piştî hingê paqij bû, dê paşê bixwe qeza kir. Wel cunûn û dîn bîn, însanek dîn bibitin, Roja wî şikêtin yanî heke pişîn hişyar bî dê wê rojê qeza kir hişyar nebî qelem li ser re bê dê emele wî nayê nivîsînê. Ya dibêjî war rîdde tu rîdde kafir bîne êkî misilmanê kafir bibitin yanî qeseka kufrê bikitin haşa înkara Quranê bikit an haşa seba dînî bikit an qesey seqet derbarê Xwedê an derbarê Pêxemberê aleyhî selatu weselam qeseka kufrî bêjitin murtedid bite bê Ew jî roja wî ji pêş diketin wekû mezhebê Îmam Şafî wisa ne. Însanê murted bibitin, murtedî jî ev e însan ji îslametê kafir bibitin. Kufr kufr jî qeseka kufr bikit an fi'leka kufr bikitin. Ew jî ne bi sehwetî micidahî dilê xwe ve bikitin. Heke bi sehwetî bit, nizanî bit, xeletbîn bit, ew jî Xwedê Teala ebdî nake. Belê muteemmid însan kufrê bêjit bikit bêjit roja wî jî şikêtin û kafir jî bit rojê jî şikêtin.